Lawirên bihestî pişt firinde. Firinde lawirên xwedî taybetmendiya firînê ye û bask û dofkên xwe firînê dikin. Firinde hêkan pir dibin û kurik dikevin, laşên wan bi moh û pirtikan dorpêç kiriye. Firinde lawirên xwîngerm in û dilên wan ji çar malikan pêk hatiye. Firindeyên dikarin baz bidin, bask, bejn û lingên teyrên çokhêştir, dirêj û xwegir in. Nikarin bifirin lê pir bi lez baz didin. Firinde bi çêlikên xwe re eleqdar dibin û wan diparêzin. Firindeyên yên lingdirêj xwedî nikil û lingdirêj in. Bi giştî kevza avê lawirên linghişk weke kêvcal dixwin. Firindeyên keverî weke darkut dikarin xwe bi şaxên zirav û tovlên daran ve baş bigirin. Firindeyên dixwînin weke zirila deng xweş in, tîmara xwe li ser kêzik û tovên şênatiyan bi dest dixin. Firinde xwedî kîsên hawayê ne, ev kîs alîkariya firînê dikin. Çêkera kezeba spî yên firindeyan ji yên bi memik cudatir e. Firindeyên yên bi ling perde, di navbera tiliyên wan de perde heye. Ev perde dihêle bi hêsanî malavaniyê bikin. Tîmara xwe li ser zindiyên li rex avê bi dest dixin. Firindeyên dirinde weke bas û kund li ser goşt tîmar dibin, ling û neynokên wan bihêz in, nikilên wan toj û dirêj in û ber bi jêr ve xar in. Tîmara xwe li ser çûkên biçûk û lawirên bi memik bi dest dixe. Firindeyên kedîkirî yên ku ji aliyên mirovan ve tên kedîkirin. Firindeyên kedîkirî nikarin pir bifirin, mirov ji goşt, hêk û pirtikên wan sûd digirin.